Hikûmeta Herêma Kurdistanê di standina tedabîr û rêkaran de derbarê rêgirî li ber belavbûna vîrusa koronayê de berdewam e ku yek ji wan tedabîran jî ku Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê daxuyaniyek belav kir û tê de bang li wan kesên ku ji Ewropayê vegeriyane Kurdistanê seredana navendên tenduristiyê bikin û bo wergirtina testa koronayê. Daxuyaniya Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê de ku êvara înê belav kir û tê de ragihand ew kesên ku di heyama çend rojên borî de ji Ewropayê vegeriyane lê bo wergirtina testa koronayê seredana navendên tenduristî nekirine, bila seredan bikin û testên xwe wergirin. Her di daxuyaniyê de hatiye ji ber wê yekê ku ew kesên ku yekê Adarê heta 14ê Adarê ji Ewropa vegeriyane, bila seredana navendên tenduristiyê li bajar û bajarokên xwe bikin bo wergirtina testa koronayê, da ku were zanîn ka ew bi nexweşiya koronayê ketine yan jî na. Di dawiyê de Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê ragihand, ev tedabîrên he tenê ji bo tenduristiya wan û malbatên wan têne kirin. Her wiha daxwaz ji wan kir ku peywendiya hêla 122 bikin. Her di vî derbarî de Tenduristiya Silêmaniyê di daxuyaniyekî de derengê şeva înê jî ragihand ku neh rewşên din yên helgirên vîrusa koronayê ji nexweşiyê baş bûne. Li gorî dawîn amarên tenduristiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku hejmara rewşên helgirên vîrusa koronayê gihiştiye 115 kesî û ji vê hejmarê 48 kes ji nexweşiyê baş bûne û vegeriyana malên xwe û du kes ji wan jî jiyana xwe ji dest dane.